Ev şerê çê dibin li menteqê Besxê Bora gelek tesîrê li me dikin û eyalê me dikin û me nevê em daxwazî dikin ku ev şere li menteqê çê nebin û şer berjewendiya me kesê de nîne. Kartêkirina xwe gelek ser vê xelkî kir. Ev xelkek carekê tirsekê xist dilê vî xelkî de. Xelkek li vê çemankê exlebiyet rijane ser van şera û tirsek bû çêbû. Em hêvîdar în ev şere bête ragirtin. Ev tişte divê PKK'ê nekir bi rastî. Çimkî ev tişte me çaverê nebû ku pkk dihêtin meselen kemîna dan te ber pêşmergeyî zarbê li pêşmergeyî det û ev tişte xelkê me vî tiştî nexweş bû heqîqeten. Neşên vêrê gelê xwe kevin. Çend 37 salan enfalên me çûn. Sîh jî PKK'ê dişt me kuştin. Here sepirê elxon veda, here gelî elxon veda, here wêre elxon veda, bin seyarê elxon veda. Ma em şên vêre bîn, ma em çi bikin? Xwedê me ji her du layana hey ku menteqa me parêzin me ji ku şer ket nekevta di menteqa me de. Çimkî me ev şere bencewezo menteqa me nîne miletê me di xirê de nîne. Em hez nakin ev şere çê bibît. Hêviya me ji her du hêza ew e. Pkk xwe dîrî menteqên me bikin, pêşmerge li vêrê parêzîtin. Me nevê dubare şerê birakujiyê rî bidetin. Hem kurd e hem birayê têkin. Ona ya Xwedê înşallah ev şere jî bête ragirtin û dubare çemankê bikevte tena yeka dî de. Em hez dikin pkk xwe li deverên me dûr bêxîtin. Çimkî ev e ne ne cepheke meselen li Tirko ye ev e Kurdistan e, Kurdistan ya azad e. Em hez dikin ev vî tiştî dubare nebîte ve me pê nexweş e. Emrê me heta vê gavê halê me ev e me em çi bikin? Em bêjîn nebêjîn ya ji xwe ye. Ya ji xwe ye. Em vêre revîn çûyne kempê, kempê revîn çûyne cekê. Hatîne fêre cekû dî bi revîne ve çi bikin kî ve biçîn. Halê me dê ev e bîtin. Ere wala em daxwaziya şemî berpirs û hikûmeta xwe dikin ku an ev li vêre nebin an ew li wêrê nebin an helekê bo me bêxinê.